Bi navê Xwedê mezinê dilovan. Heştî meha şeş 2025 çûna şandên Herêma Kurdistanê bo Bexda. Ez dibînim şaşiyeka gelek a mezin û kêmasiyeka gelek a mezin gelî mezin û berpirsa hinde hîn şanda firêdkene ber pêt rijêma Bexda ber pêt jinkekê hîn hinde hîviyajê dikin bo mûça. Em daxwazê û hîvî rica şwetkeyn bo me mûça paraş rijêma Bexda nexwazin. Me beramberî wan kêm neken. Mezina ya gotî yê gir be dayê giravî bî. Xwe beramberî va dijmina girken, doza xwe girken, kesayetka xwe girken, welatê xwe girken, qeziya xwe girken, xwe kêm neken da ew jî bi çavekê mezin berê xwe bidene we. Bes herin hîviya jinkekê bikin heta dê hinde mûça dene me. Çi mûça bû me neyînin û me mûçê di rijêma Bexda nevên. Heke Herêma Kurdistanê dahat hebît û hîn mûçê feqîr û vê xelkî nedenê hînê xiyanetê li vî welatî dikin. Ji xwe heke Kurdistanê dahat nebît we pê çênebît hîn mûça biden em li we nagirîn nedene me belê bû me ji Bexda jî nexwazin me yê Bexda nevêt dê nanê bi tirsî xwîn dê beriya xwîn dê giyay xwîn dê çilî xwîn bû me xwarinê ji Bexda nexwazin. Bû me xwarinê ji Bexda nexwazin. Ez Xwedê ke me ev e bû we sûnd. Ev e bû we sûnd. Heke ez wezîr bim, ez perlemantar bim, ez serokê wevda Herêma Kurdistanê bim û biryar bû min bêt, bêjît tu bi wevda xwe ve hîn dê çine Bexda ser mesela mûçey wê biryarê dê refz kem. Dê bê me ez naçime Bexda. Ez para ji Bexda naxwazim. Ez vî miletî beramberî jinkekê kêm nakem. Beramberî rijêma Bexda kêm nakem, ez para jê naxwazim. Heke li ser qeziya netewî bî sed cara dî çime wîrê. Bes bû mûça naçime wîrê. Bû mûça naçime wîrê ev e kêmasiyeka geleka mezin e. Ev e kêmasiyeka geleka mezin e. Em çîn xwe ber pêt rijêmekê dadeyn baş dizanin. Her wextekê we xwe ji vê rijêmê ji Bexda bêminet kir, Bexda dê li dî şwehêt. Hindî hîn xwe ber piya daden, ew pitir dê we kêm ken û dê we givêşine serek û domahiyê dê zerbekî jî li vî miletî den. Bila em baş bizanîn, bila em baş bizanîn bêminetî faydê me dane. Bêminetî serferaziya me ye. Bêminetî doza me dê pêş kevîtin. Ema bi vî rengî, evî rengê hûn dikin, wellahî gelekê xelet e, wellahî hûn dê vî miletî bê biha ken û we bê biha kir. Hat lepê di vê rijêmê de, di vê Bexdayê de, lepê di vê jinkê de. Erê, erê mane kêmasike, mane şerm e jinkek sifkatê bi xwe bi mirovî biketin. Miletek, miletek, netewek, herêmek. Xwedana hinde şoreşa, xwedana hinde şehîda, xwedana vê derbederiyê, xwedana vê doza hinde ya mezin. Ev miletê hinde yê paqij, ev kurdê hinde yê paqij. Jinkek bi xwe sifkatiyê pê biket. Gelî mezina hîn êka hind dikin, heta jinik sifkatiyê me biket. Xwe bê minet ken. Erê vê gavê serokê Bexda Kurd e, wezîrêt Kurd e lêw, perlemantarêt lêw, efserêt mezinêt lêw, mesûlêt lêw. Erê çi pê ye? Çi Îraq çi bihoy detê? Çi pê ye hema hema remzî yê wêrê bo risim yê wêrê. Çi selahiyet hene? Selahiyet efserekê Ereb jî nînin. Dê wan wî serokî wa perlemantara wa wezîra ji Bexda vekêşin. Vekêşin bêjnê werin. Sinûrêt xwe bigirin. Sinûra li Bexda bigirin. û bêjne Bexda gelî mesûla bila we helwêstêt wêrekane hebin. Bila we helwêstêt ser kirda hebin. Bila we helwêstêt zelama hebin beramberî dijmina. Da dijmin hesabê bû we biket. Sinûrêt xwe bigirin. Mesûlêt xwe ji wêrê vekêşin, xwe jê bê minet ken. Bejnê me mûçê we nevêt, mûçey bi we firêken jî bikene tu wê seyarê de û careke dî firêken heve, bêjê me mûçê we nevêt. Û bêjnê jî, bêjnê jî, bêjnê jî, bêjne Bexda heke we pare nebin, em dê bi we firêkeyn. Heke we pê çênebîn mûçêt Îraqiyê dixwe bidenê, em dê bi we firêkeyn. Gelî mesûla heke we nebin, pavêne ser feqîra, em feqîr dê deyn. Em feqîr bêşê danne ser me dê deyn, bû Bexda firêken, bû çi? Bû bêminetî. Da bizanin em bêminetîn. Da bizanin em miletekê bêminetîn. Da bizanin serkirdêt me wêrek in. Da bizanin miletê me miletekê wêrek e. Da bizanin me dozeka netewî ya hey. Me dozeka malî nîne, me dozeka netewî ya hey. Bû me para ji Bexda nexwazin. Bo me nexwazin em ricayê şwetken gelî mesûla bo me parêt Bexda nexwazin we hetka me bir. We hetka me lepêt jinkekê da bir jinkekê. Wellehî we billehî. Wellehî we billehî. Hestê netewî yê me feqîr û jora gelî mesûla ji hestê we yê netewî gelek û gelek pêstir e. Wellehî ez bim ez çi cara ji xwe nagirim çime ber pêt Bexda. Çi car ji xwe nagirim çim mûça jê bixwazim. Min hebû dê de min nebû dê rûy me xwarê. O dê hem qenuetê ser şaşê televizyona. Dê bû xelkî çêgem dê bê me me mûçe nîne bi deng newe. Me mûçe nîne em jî dê bêynê me nevêt. Nedene me bû me ji Bexda jî nexwazin. Ricayê tên ji Bexda nexwazin me nevêt. Ew ê qenciyê li me neken wê qenciyê li me neken bes herine Bexda. Bes herine Bexda. Miletê Kurd şwêrê mastire heta ev e çend ca min got em çûn xwe ber pêt jinkekê dabeyn. Hişyar bin, hişyar bin, hişyar bin. Bi vî rengî dijmin dê zarbekî li me det ha. Baş zanin û hîn sebeb, hîn sebeb. Heke we xwe jê bê minet kir, her gaveke we xwe jê bê minet kir, bê minet, bê minet, bê minet, baş zanin hîn bi aqil ez î bê aqil şandel dîv şandê dihên xwe ber pêt we daden. Û dê hîviya ji we ken. Bêca bedel hîn çin xwe ber pêt we daden sifkatiyê bi we biken. Bila ew bên xwe ber pêt we daden. Bila ew bên hîviya ji we biken. Xwe bê minet ken ev e destûrê dinyayê ye. Her wextê kê mirovî xweş dijminê xwe bê minet kir dê li dîf mirovî hêt. Bêca bes herin bes bes herin bes bila sifkatî bi vî miletî bête kirin ricayê ji we bikin. Yarbî tu me biparêzî. Yarbî tu welatê me biparêzî. Yarbî tu axa me biparêzî. Li dûmahiyê rêz û silav bo tevaya gelê Kurd sertaserî Kurdistanê. Welhemdulîllahî Rabbîl Alemîn.